Ew keça ku we dît Necah e. Em ê bêhtir behsa wê bikin. We beşek ji programa Kampa Basir me dît tiştê herî ku bala min kişandî li wê kampê rewşa Necah û dayika wê bû. Necah zarokeke ji Qamişlo ye, ji Rojavayê Kurdistanê ye, 12 salî ye. Sala 2018 rokêtek li mala wan dikeve li taxa Keşkûl li Şamê. Mal wêran dibe. Sê zarok di wê malê de canê xwe ji dest didin. Necah û dayika xwe rizgar dibin lê di lingê xwe de giran birîndar dibin. Lingê dayika Necah tê jêkirin. Doktor dibêjin divê lingê Necah jî bê jêkirin. Lê ew naxwazin lingê Necah were jêkirin. Dibêjin dermanê wê li vir tune be jî li derve heye, pêwîstiya wan bi alîkariyê heye. Ji ber birîna giran ya di lingê xwe de Necaha 15 salî naçe dibistanê. Belê Leyla Elî dayika Necahe û Necah Hûn bi xêr hatin. Xêra Xwedê li te û rehmet li bavê te. Ez hatim kampê min û dîtin bi rastî ez gelekî êşiyam. Lingê te hate jêkirin. Lingê Necah jî. Lingê Necah birîndar e. Birîndar e min dît lingê wê min dît. Lingê Necah xeter li ser Lingê wê were jêkirin. Çawa çêbû dayika Necah ev? Ez li Şamê min mala min Şamê. Ez li Şamê zewicîm. Zilamê min kurmancê Urfayî. Ê nesîbê min li Şamê ket. Du zarokê min çêbû, sê zarokê min çêbû. Layê min got mama got emrî 12 salî got mama beriya Eyda Nîrozê birokê. Got ya dê got min şimê herin ew zilamê min pîreka wî yeka de heye ez a biçûk im ew mezin e. Got ya dê got min şimê herin berî Eyda Nîrozê birokê guneh Eyda Nîrozê min çêke min beriyê birokê herin. Em ê hediyakê bînin ya mama. Min got temam. Em daketin me mêja esir kir. Saet sisiye û nîv teqrîben. Me mêja esir kir, min zarokê xwe bir. Keçika min du sal û nîv bû. Lawkê min 12 salî. Ez daketim ez û xaltîka wan birê wan î mezin û ca xaltîka wan jî ji bava wan û diya wê. Em daketin sûkê mana min sûkê yî. Ez daketim bavê wan li binî bû. Zarokê min got ya mama got kêfa ya da me got ji gator tê. Min ji war gato anî. Vêya got got Ela got ka gato bid min got na ez zilam im. Basta helû dî got mama got got yadê got kêfa ye ji van miselesata tê. Min got temam mama. Layê min hediyê xwe kirî û miselesatê helû kirî. Min raştî keçika xwe ev resîf e. Zarokê min li ber resîfê ne. Min raştî yê keçika xwe. Min nedî ez li erdê me. Er. Rokêt hat. Sarûx hat. Esir bû e. Sarûx hate yarê. Min wilo nerî min dî keçika min di sal û nîv ji destê min pekiyayî. Lawkê min 12 salî dibê mama min got mama tişt teftin ne. Min got mama were ba min. Lawkê min hat serê xwe danî ser nigê min. Min nerî keçika min li erdê ye. Keçika min roviyê derketiye. Min nerî min dî Necahet bin tawlê de ye. Rabû alem hatin zarok birin alem birin şêst heb mirin wê erdê de. Ez li xwe dinerim ez dibêm yani Xwedê kir zilamê min nemire. Zilamê min ji derve ye ez li dikanê me sûk e. Zilamê min li ber derî ye. Ya Rebî zê çilo rabim ser xwe ez wilo mam ecê mayê ez bêm çi devê min heye. Tiştekî devê min heye em nizanim bê çi ye. Mûlo nerîm dî şêst însan li dora min in. Ez eşq mam. Ez ê çilo rabim ser xwe ez bê nigim. Nigê min sûkê hat qetiya. Min dî dengek tê. Mûlo nerîm dî Necahet bin tawla a helû de ye. Mama mama min got mama were ba min. Ez nikarim qudûm min nema. Min got mama were ba me. 2018 wê demê Necah çûk bû. 23 Adarê 2018. Baş, nigê te rehma Xwedê zarokê te bê. Rastî ez dema hûn min hûn kampê dîtin ez gelekî êşiyam me got werin televîzyonê de biaxivin. Programê de jî derxist. Hûn çûn raportê we hene. Necah min dît zanim nigê wê me nexwestin televîzyonê derxin nigê wê gelekî Ez dixwazim derkev. Ez dixwazim hemûyê bibînim. Ev qedera Xwedê yani Xwedê û lejim ketibandî di zaroka bi di zaroka bi. Bira emrê we dirêj be. Sağ be. Necah tu çi dixwazî? Dixwazin textor çi dibêjin ji bo nigê Necahê? Necah textor got vê dekê ez çûm rizgarî. Bira ez dixwazim. Bêj. Textor ji ter got çi? Textor çi textor Necah? Erê wala wala min ji bîr kir. Ne. Textor dixwazin nigê te qut kin? Te li kampê ji min re got nigê te qut kin. Nigê te yê rast yên çep? Şilo? Ê kîjan? Ew ê çep ye. Ev nik a. Ha. Tu jî naxwazî nigê te were? Na. Tu naçî mektebê? Na. Ji ber Ji ber nigê. Naxwazî biçî ne? Tu 12 salî min got. Erê. Tu çi dixwazî? Min min bêjek hat necah. Ez dixwazim tu denkî bêjin. Tu çi dixwazî bêj? Ez dixwazim bikim yanî terkevim Elmanya. Li wê derê doktor dibêjin li derve dermanê wê heye. Li vir çê nabe. Ha yanî ew birîn her ku diçe diçe jor. Xerabtir dibe. Her ku birîn diçe jor divê divê derman jê re were kirin. Doktor dibêjin gerek nigê wê qut bibe. Necah jî dayika wê jî dibêjin ez jî naxwazim lingê keçe te qut bibe bi rastî. Dermanek hebe ew were çêkirin. Tune. Hûn çûne UN? Ez çûm UN. Şêx Esman tê kampa Basirma. Ê. Min kaxetê Necah min jêr got va mewdû wilo got bi çî wî do. Ev. Yani UN nabêje ez dikarim alîkarî bikim. Hîna ki elmek ji min Tu münazeme tune ne hûn alîkarî ew bikin. Ew kampa Basirmayê Swîdoyê. Swîdo min bi Swêdê re deng kir gotin em diçin wan dibînin. Hûn dîtin Swêd. Ew min wedayê keçika min nas dikin. Û do ez çûm, pêr ez çûm, do bû. Ez çûm got melefê Necah li cem min got çilo got hûn bendî mukalema kin ez jî li bendî mukalema kin got ji min re bê. Bes êm ez dibêm ya Rebî zû Ne dereng le ino nigê keçika min xera dibe. Necah nigê wê ana cirhek di binê nigê de heye. Yani ez wê dihafizîm, cirha wê dihafizînim. Tiştek neyê Gerek ser. belav nebe. Ez mîbo lê dikim her deh roja 13 000 e. Necah cirhek li vê dekê heye ev çar salê wê. Çê nabe? Necah nayê girtin nigê wê textorê Şamê ji min got Hesan Îsa meşfa miştehid. Wê xistin emeliyê digot Necah di vê nigê neyê girtin. Necah xistin emeliyê û derxistin. Li cewla etibba hat. Got Necah ginigê ev cirh bê girtin wê pûç bibe. Ev keçik divê derkeve. Min xwe giyan Kurdistanê. Tu ji hûn çend sal in li vir in? Ev sal û du mehên qediyayî Sal li kampê me. Dêşê Necah nigê dêşê. Erê her deh roja ez heraret tê ser me û nigê min. Sixûnê dermanê tune. Aha. He. Nigê Necah te'ban e mamoste. Nigê Necah gelekî te'ban e. Ez dixwazim hûn wî bibînin. Ez dixwazim Baş, dengên binê, bigihîn ka. Em ê derxin. Binê berî hûn werin bi çend rojan Fîras El Xetîb mîvanê min bû. Fîras Xetîb mesûlekî bilind e di Umma Muttehîdê de. Baş e. Min behsa Necah kir. We dît? Soz da. Berê. Binê soz da. Got melefê wan ji me re bişînin çi dest me were em alîkarî bikin. İnşallah ya. Berpirsên Swêdo jî ez wan re axivîm. Soz da got em ê alîkariya wan bikin. Divê alîkariya wan bikin. Divê UN alîkariya wan bikin. Lê eno alî min nekin wê keçika min gê xerab. İmkanê we tune ne hûn xwe. Na. Na. Ge êm ana zilamê min teyarê hatiye. Ez ê bigêm ser eno imkaniya me yanî tune. Zilamê min teyarê hatiye. Ew ge bigê min got keçika min divê dekê ez cîkî xerîb im. Di birakê min li vir mesrûfa min kirin. Di birakê min şixulê yewmî dişixulin. Alî min kirin nehişt ez mihtazî kesî bim li Kurdistanê. Û dezgeha Berzanî anî min kirin qaîde dan min yanî ez û zarokê xwe ketênê. Zilamê min ne min re bû. Dûra Kî alîkariya we dike? Ev zilamê min. Her du birayê min. Birayê te alîkariya. Ew jî şixulê dehanê yewmî dikin. Necah çima tu neçî mektebê? Kaş min bibêje. Here mektebê. Ma ne nigê min dêşe. Tu nikarî biçî bêyî? Na ez nikar. Û ez jî yanî ez dixwazim bibim yanî wek hevala xwe. Wek hevalê min. Heqê te ye. Tu da tu alîkariya diya xwe dikî? Nikarî ne? Erê. Dikî alîkariya wê? Erê yanî hinek bes yanî ez nikar. Tu jî li ber dilê Necahê bide xwişka min. Yani. Ma carkê min qeher xwarî ez naxwazim dîsa. Mala we li Şamê wêran bû tiştek tê de nema? Na nema. Nema ne? Na. De hêvî dikim alîkariya we were kirin. Ez dixwazim yani ez tiştekî naxwazim illa alîkariya Necah Necah rehet bibe ew xeter ser nigê wê here. Bes. Ez dixwazim dengên bigihên cîkî yanî UN be ku be dengên bigihînên bes ji bo vê keçikê. Keçika min nigê xera dibe. Keçika min hînî dermanê tune ez çûm rizgarî ez çûm meşfa cumhurî ez çûm meşfa eskerî a eskerayî a min xwe giyand wir. Ez çûm meşfa meşfa raperîn ez çûm meşfa. Ez heme meşfa geriyam pişt perdê di ji min rûlo dikin. Nigê keçikê jê kin. Heta ez giyam meşfa Êlîna dixtorê Bexdadî ji min got ez û birakê xwe bûn zilamê min ne li vir bû. Got hela necah wek te be. Em ê nigê jê kin û min cîhaz jêr deynim min jêr got ev ne hel e. Min got hûn karin aliyên bikin teqrîrekê bidin min. Teqrîr da me ez çûm Hîlal Ehmer got divê ev keçik derkeve. Baş e. De hêvî dikim hem UN Hûn dengê min bigihînin hin kar. Deng digî. Deng hemû dinya niha li we gudarî dike li we temaşe dike. İnşallah wê baş bibe, dilê xwe teng nekin, xwe aciz nekin, tijî. Nigê xerab bi mamoste. Bira tim ken di rûyê te de hebe. Necah, aciz nebe. Zor zor spas. Necah û diya xwe Leyla Elî mîvanên min bûn. Hem UN, hem UNCR, hem Neteweyên Yekbûyî, hem Swêd û çi dezgehên xêrxwazî hene, çi yên mafên mirovan hene, çi dezgehên ku dikarin dixwazin alîkariya penaberan bikin hene, alîkariya necahê bikin bira ew jî bibe weke hevalên xwe lingê wê neyê qutkirin.